Ji dengê Radyoa Çira FM ji bernameyê Jin û Jiyan em bi we re ne. Belê guhdarên hêja em ê biçin nav miletê xwe ka rojê xwe çawa derbas dikin di van gundan de bi me re bin. Belê guhdarên hêja niha jî min mala dayê Rîhan Adil bûne em ê pirsê xwe jê bikin ka çawa rojê xwe derbas dikin bi me re bin. Çawî baş î? Ser çav e, gelekî bi xêr hatin. Sax bî. Nuha li di gurê de û çawa rojê xwe derbas dikin? Xwedê hemdela rojê xwe xweş derbas dikin. Rast e şohekê weke demekî weke wede cêxkerdinê î baş bû. Bes hemdela ji Xwedê niha wedeyî xweş e, rojên me xweş derbas dibin. Û hemdela na weke meşakilek îşela li Şingal de çê bê hebê dî. Em ji Xwedê dixwazin Şingaleke xweş û aram em li weke li gund û bajarên xwe de bibînin. Tiştê min ji Xwedê dixwazin. Bes sal bi sal weke xelkê me vedigeriyê sal bi sal xweştir dibê. Sal bi sal miletê me bi tir Vedigeriya Şingalê yanî wisa bi tir çarşema Nîsanê têta pîrozkirin. Berê îga xelk vegeriya Şingal weka ne gelek bûn yanî wisa baş nedihata dîtin û pîrozkirin. Bes ev du sala sê sala gelekî xweş bû. Îşela Îsal wê salê dîtirê çêtir wê xelkê da gunda û em ji Xwedê dixwazin hî bi tir miletê me vegeriyê û wisa bête pîrozkirin û dîsa em li çarşema Nîsanê em li serokatî jî pîroz dikin û hiç însanê xêrxwaz û pişta civaka me bê. Rastî weka çarşema Nîsanê Tiştekî gelekê pîroz e û gelekê xweş e jî li nêv civaka me de bilexis û însanê heka yanî wisa pîroz bibînin jî em ji Xwedê dixwazin yanî wisa karekî pîroz jî li Şingalê de bidine meşandin û însanê heka li me bine xwedî û pişta me jî bin em dîsa çavê çarşema Nîsanê ya pîroz em li wan jî pîrozî dikin û Li însanê heka kar û xebat jî bide meşandin weka hûn îro li ba me hadir bûyne em li we jî pîrozî dikin û em serketinê ji hemû miletê xwe re û ji hemû însanê xêrxwaz re em dixwazin û dîsa em destxweşiyê li we dikin. Saxbîdakê niha jî te ji me re hinekî qal kir meîşeta we çawa li di gurê re tête kirin û te qal kir te got çarşema Nîsanê. Çarşema Nîsanê çi rêwresm tête kirin, çi çi çê dikene li çarşema Nîsanê de. Yanî em bêjin çi esasî ye li çarşema Nîsanê de tête kirin. Çarşema Nîsanê weka nû weka însanekî ka nû weka xwe ava bike. Çarşema Nîsanê hêk têne sorkirin. Weke çi dibêjine tê weke jiyaneke nû însan jiyan bike. Wisa her sal ev şiklekî wisa dibê. Xwedê niha yanî meîşet rast e ev zehmet e niha haliyen li di gurê de. Bes yanî em ji xwe re bi zehmet nabînin. Her çi roja bi xweşî derbas bû em dibêjin mala Xwedê ava. Niha li dera hemû weke wed'e nexweş bû. Bes hemdullah ji Xwedê li Şingal de xweş weke niha çixkê weke meîşet bi zehmet jî derbas bû em li ba xwe bi zehmet nayêxin yanî ev weke awa êzidya hin belengaz hin dewletî hin meîşet xweş hin wisa îşela Xwedê karê misedê bike û derbas jî bike. Yanî wisa vî şiklî yanî derbas dibe. Niha em bêjin yanî berî çawa meîşet hate kirin û niha jî çawa tête kirin û Eîd û Erefat yanî çawa derbas bûn berî û niha yanî piştî fermanê çawa tête kirin. Xwedê berî fermanê rasta gelekê xweş bû Eîd û Erefat. Bes niha li ba me gelekê xweş derbas tê. Însanên niha bi tir yanî fîhm dikin û bi tir yanî bi rê û rismê xwe ve girêdayî ne jî. Berî fermanê me xwe yanî rê û risim yanî kar û xebat dîroka xwe a kevnar me nas nedikirin. Bes ji piştî fermanê ev rastî cih lê weke te kiçiktir ê li hemrê me hîmê. Bilêztir yanî bi tir bi rê û rismê xwe ve bi tir hate girêdan û bi axa xwe pîroz ve û bi îd û erefatên xwe ve hî bi tir yanî nas kirin. Ê dike niha ne li nêv kar û xebat jî de ê dike ne yanî li nêv vê rêxistinê jî de hemû yanî wisa ji xwe re kirina weke qaîde wisa kirina weke tiştekî dîrokî hemû pê ve hatine girêdan. Hema berê em çûne a ber cemaya îd û erefatê me dihatin weke hema tiştek jî fîhm nedikir bi rastî. Bes niha hemdela gelekî xweş e û zarokê dikiçikin tişta fîhm dikin ji îd û erefatê xwe ji axa xwe pîroz. Tu çi pirsê jî bikî bersiva te din. Rastî gelekî niha wed'ekî xweş e yanî însanê heke tiştê xwe zanibê Xwedê em çûne medresê me nizanî derza êzidiyatî çi ye. Niha tu zarok heft salî tu pirsa jî bikî çend tiştê xwe yê kevnar hemû ji te re de diyar kirin û ji te re nêrînê xwe de. Rastî em ji Xwedê dixwazin cih lê niha tê hî bitir yanî wisa baş fîhm bike jî û wisa Yanî însanê heka wisa pirsek jî kir zanibê çilo bersivayî bida çilo zanibê biaxivê bike galegal. Em ji Xwedê dixwazin cih lê nehê wisa bê. Rast e niha yanî ê ji me meztir hî ji me me jî çêtir zanin yanî çilo bi rastî me ez ketî me nêv rêxistinê de min tiştek min ji yanî ji kevnariya me ji dîroka me min bi xwe nizanî. Yanî me wisa Pirs ji me kirin weke lîkolîn kirin û û galegal yanî galegalê dikêşe wisa me jî fêm nedikir. Lê hemdullah ji Xwedê niha weke em zanin çi ewa me ya kevnariya me ya rê û rismên me yîne çilo rê û rismên me têne gêran Îd û Erefat, Çarşema Nîsanê. Îsal ez bihekim gelekî xweş bê Çarşema Nîsanê min ji Xwedê û Tawisî Meleke dixwazin. Yanî te ji me re hinekî qal kir yanî çi rêwresm li vê çarşemê te têne kirin yanî herî bi tir çi çi rêwresm tê de hene dikaribî hinekî ji me re qal bikî? Xwedê weke rengê kulîlkê biharê yanî reng reng kesk sihor yanî wisa reng rengê cida cida. Hêka sohirgên, cejnê gêrin, dîlana, hefla wisa têta pîrozkirin. Dayikê bi emrên mezin yanî wisa kewna dinyayê yanî hêk bû weke hêkeke yanî ji hêkê kewinî yanî kevnariya a vê îd û erefatê a çarşema nîsanê yanî ev e û Rastî gelekê em di kêfxweş in heka îsal bi xweşî derbas bû. Çima dibêjin meha Nîsanê ê bûkeke ser xwe re hesab nake yanî çi çi sebebê vê dibêjin? Ê ba çarşema yanî vê îdê rast e ev bûka salê ye. Ev bûka salê ye ser xwe re yekî dî nahê lê bête we yanî çiqas kulîlk û û tiştê cida cida li vê mehê de vedibişkivin. Veca wisa ev meh bûka salê ye kêr nayê însanek li vê mehê de bizewicê jî. Yanî meha Nîsanê nahêlê yanî yekî dîtirê ser wê re bête bûk. Yanî gelek însan li vê mehê de zewicêne ya la samhala zava emrê Xwedê kiriya yan tiştin î xetîr li malê de çêbûya ya bûk yanî wisa tiştin her çêdibê. Lazim e em weke recayê ji miletê xwe jî dikin li vê meha Nîsanê de gelek weke meşakil li vê mehê de wisa însaneke zewicî çêdibê jî em recayê dikin hetanekî de ev meh xelas dibê yanî bûka salê ye ser xwe re hesab nake bûkek bête yanî xemilandin ji xêr meha vê mehê. Ev meh rast e xweş e. Bes yanî xweşî Xwedê xweşiyê bide miletê me hemûkê. Yanî wisa tê te xwe ya kirin ev me. Em bêjin herî dawî hêviya te ji miletê Êzidî çi ye? Herî dawî hêviya min ji miletê Êzidî hela hela bi rê û rismê xwe bin, hela hela dîn û olê xwe bin û însanê heka zarokê wî heyîn şîreta li zarokê xwe bikin û vê mehê yanî wisa derbas bikin û vê mehê vê çarşema nîsanê em li hemû miletê xwe pîrozî dikin û derve û nêzîk însanê ê Kelşingalê de û wisa yê te xwe ya kum dîsa li we jî pîrozî dikin vê mehê çarşema nîsanê û destê we jî sax bê û çarşema nîsanê serokatî jî pîrozî dikin û li girtiye zîndana. Serê ê miletê me hemû kê sax bê ev însanê ê heke ji dest dayên jî û vê çarşema nîsanê malbatê şehîda pîrozî dikin. Her însanê xêrxwazî vê civakê bê em li hemû we pîrozî dikin. Tiştê ji me tê û ji me tê xwestin em karin vê axaftinê bikin û destê we sax be. Belê dakê em li te jî pîrozî dikin em gelek spas dikin tevlî bernameyê me bûyî. Sax bê gelek memnûn destê we sax bê her saet we xêr û xweşî bin Xwedê bike serçave hatin. Belê guhdarên hêja niha jî em li mala daytewrê Adil bûne em ê pirsê xwe jê bikin. Çawayî baş î? Se çawa te çawayî baş î halê te? Sax bî. Ê em bêjin niha jî li gundê Borik çar rojê we derbas bin çawa meîşeta we dibê? Ê Xwedê gundê Borik meîşet nabê ji ber hûn zanin çawa ye. Şixulek nîne meîşetek li Borik de nabê. Niha haliye gelek çine ser bistana wan ji xwe re. Lê haliye çi zilamê di wî jî nebin nikarê çe ser bistana. Tiştekî bi zehmet e jî ser bistana jî lazim gelek hebinê şixul re şixulkarê wan hebin. Ê Xwedê tiştekî bi zehmet e em niha derbas dikin haliye. Belê ê niha te qal kir te got zehmet e yanî meîşeta we berî çawa dihate kirin berî fermanê û niha çawa tête kirin? Wela berê meîşet dibû ji niha xweştir dibû. Berê tişt ney biha bû tiştên way biha ye diçe dikanê tu sedhezarî bibî têra digûnî tayî naye. Tişt biha bûye ê meîşeta zehf e niha ne weke berê hişka. Her ba tixtora heye tiştê dikana zarwê kiçikit pîve bine zehmet e. Meîşet nabê bi xwedê niwa. Lê berê ji niwa ewtir bû. Berê meîşet ne weke niwa zehf bû. Berê te karî te hewşa xwe ji xwe re biçînî meîşeta te û zarokê te û wê hewşê dihate ew kirin. Te pîva çandbana, te tivir çandbana, te zirx çandbana her tiştê te li hewşa te de heba te karî tu meîşeta xwe û zarokê xwe mirîşk xelkê berê mirîşk xweyî dikirin hêkên mirîşka bûn pez bû tu dibizinê wî hebana ta îvarî karî mastê pêz bixwe guh nedayê. Meîşeta berê niha ewtir bû bi Xwedê. Yanî em bêjin niha jî berî fermanê ji niha xweştir bû. Ay wele berî fermanê ji niha xweştir bû. Weke ferman hat û hima bi şer her çi hinek bela bûn vir de çûn wir de çûn meîşet zehf bû xwe bi şer zehf bû meîşet nabê bi Xwedê. Her çi yekser şixul karê wî nebin yekser meîşet nabê li gunda de. Em niha jî bêjin yanî eydê we, cimayê we yanî berî çawa bûn û niha çawa ne? Berî xweştir bûn yan niha? Bi xwedê cimayên me berê ji niha xweştir bûn. Ji ber çima hatiye çûwa ber cimayekê hemû bi kerasê spî çûne ber gelekê xweş bû alem dohl û zirne bûn. Fenanû nebûn hemû dohl û zirne bûn hemû cilkê spî bûn gelekê fedla me hatê. Ê niha yek şeqî vî zemanê niha nayê. Hûn zanin çawa ye. Û bi Xwedê îdên me jî gelekê dixweş in û îdên berê jî ki dixweş in niha jî rastî dixweş in. Em hemû çine îdê yek û du, em çine ba yek û du gelek xweş e. Yanî rêwresmê ke îda têne kirin yanî em bêjin berî xweştir hatine gêran yan niha yanî têne gêran? Bi Xwedê berê jî dihatine gêran wê niha jî dihatine gêran. Berê min girtî heke çarşema nîsanê ve hêk sohr dikirin dane yek û du. Min girtî dermanê hêka tanî malekê anî va karî rîzê me bigêrê dane yek û du. Ên niwa heke dermanê hêka şêt xwe re anî navê dibin ne cînarê xwe. Ê dixwe sohr dikin karin çin derakin ne ne cînarê xwe. Ew tiştekî ney xweş e dermanê hêka bêye derakirin. Ji ber tiştê tiştê herî pîroz li nêv me de dermanê hêka ye û hêk in. Wê rojê min dixemilînin gelekî tiştekî xweş e. Belê te hinekî ji me re qal jî kir yanî va çarşema nîsanê jî nêzîn bû yanî wê di vê çarşema nîsanê de çi tê te kirin hêk têne sohr kirin ka din dikaribî hinekî ji me re qal bikî. Ev Xwedê lewnê hêka hemû lî din, soh lî din, kes lî din, zer lî din, hûrî lî din çi şiklê te got hêka em didin. Em hêka dikelînin û em sohr dikin û em dikine teka de û Em li der û cîna re bela dikin û em didine zaroka û zarok ji xwe re pîl leyzin gelekî xweş e. Hêk nav sor bike bi reng reng bike gelekî xweş e û qalkê hêka wan em çin tavîne nêv dexla wan û û dexl jî ya weke bên û gelekî em kêfxweş dibin vî tiştî. Çima dibêjin lewnê şîn kêr nayê li hêka bidin? Ê çima lew nêşîn kêrnayê? Ezman jî kîşîna. Ezman jî kîşîna. Çi kêr tê çima kêrnayê? Lê ba me êzidîya tiştê hişîn neyxweş e. Ji ber berate û li malên me deyne. Xelat û ên mezin li malên hena deyne. Ji ber tûrê ê xerqa û li malê geleka ji me deyne. Ji ber ji wê yekê dibîjin tiştê hişîn kêrnayê. Ha ji ber vê yekê dibîjin hêka hişîn nakin. Çima li çarşema Nîsanê de wextê tu no derbas malekê dibî bi derê malê ve Kulîka sor a Nîsanê ya pê ve ye. Ji ber a kulînk li nêm ma miletê êzidî de ji berî de her sibe xirîn çi dibe serê sibehê em wan kulînka em li deriyê malê ve dikin ew tiştekî pîroz e ji me re ji berî de kî kî li malê de bê mesna malê çawa wan kulînka pîşa dêrî ve dike gelekê tiştekî pîroz e ji ber însanek hate mala te zanê îda te ye ji ber wan kulînka. Jin ev çarşema Nîsanê yanî îdeka rismî ye li nêv civaka Êzidî de. A li nêv civaka me de a rismî ye. Em ti cara îd û erefatê xwe ji bêr nakin. Ji ber heke kitek di çayê Şingalê de nemîne her vê îda hemûyê min dikin. Ji ber em revîn jî fermana 2014 jî em revîn. Ji ber em li kende kampa de min li bin çadirka de min li bin laylonan de bûn. Me îd û erefat me ti cara nethêlan me dikirin. Êzidî ti cara îd û erefatê xwe ji bîr nakin dikin nekin li kî alî bin dikin vî tiştî. Niha em bêjin civaka me yê êzidî ne weke meselen berê ye ne weke 2014 ye îd û erefatê xwe dikin cimayê xwe dikin milet hemû yanî wisa xwe yanî hemû cilkê spî ne weke berê yanî ev Cihilê di nuha. Ê bi Xwedê rastî em cimayê di xwe dikin, em îd û erefatê di xwe dikin. Keç û xort hemû ji xwe re çin derdikevin çin tiştekî pîroz e gelekî xweş e. Em ti cara em ê em weka bernadin qubê di xwe. Ew jî piştevana me nin qubên me. Em jî wan bernadin û em çina ber û em çi zaretî dibin û em tên û. Gelekî xweş e. Ê bi Xwedê rastî gelekê em kêfxweş in û keç û xort diçine ber van quba û em jî kêfxweş dibin û em jî çin û dinya weka hemû digiha yek û keçik û şebab digihine dakên me pîr digihine kir ber wan quba û hinek weke çina balê dipeyivin tiştê berê dibîjin em gelekê tiştê wiha kêfxweş dibin û û rastî xel dewî hal ber bedkujê çadira vedigirin rastî em ti cara weka heçê belenga jî bê jî bê jî çi debîha xwe ber wê derê dikujê weka ti cara em vî tiştî nahêlin em ji xwe re dikina ew ji me re heta dinê ji me re weka remzekî ser e em vî tiştî ji xwe re dikin. Cilkê spî ne keç û xortên me çine ber û û cimayên me dija ber şîxa dijî te dîte hev roj in keç û xort hemû çine ber û xelçe berata xwe tîne ji wê derê û cê beratê bîne lazim e tiştekî bikuje şilkê xwe çê bike li mal de. Em bêjin miletê me yê êzidî yanî çi bibêjî çend ferman li ser de bin Îd û Erefatê xwe ji bîra nakin. Ay wele çend ferman bi serê me de bin em ti cara Îd û Erefata ji bîr nakin. Em Îd û Erefatê xwe dikin. Me ne min got em li bin çadira de bûn me Îd û Erefatê xwe dikirin. Em çûne îdê yek û do dîsa dakid weka ma em çûne hemû li bayeke do rûniştin em çûne îda. Em gelekê kêfxweş bûn. Hîn bin wan çadire de hîç xelkê debîhe dikuştin. Mirîş danîn heçê belenga be jî niha debîhekê mirîşk dikuştin. Min girtî sivîka xidilya wextê xidilya ser hat li wê derê çêdikirin. Hîç bin çadira wan de bûn. Hê sivîka xidilya çêdikirin, genim diqelandin û çûnin deh keçik û jin digihanek li aliyekî çûnin hêranê yek û do miseada yek û do dikirin. Herçê jî zarwekî kiçikî pê ve va digot digot te hera malê me ji te re hêrin û me êşînin. Gelekê dilam weke tiştê wiha gelek kêfxweş dibe keçik û ew miseada yek û do bikin jin û miseada yek û do bikin. Çi şixul ba pêk re dikirin gelekê xweş bû. Sivîka xidilya me çêdikirin me dehn kir qalan. Me genim min daye ku do heçê wî nebe wî digot ê me haya were ji xwe re bibe gelekî tiştekî xweş bû. Heke Îd û Erefat jî neyne kirin wextê miletê Êzidî wisa yê bi tifaq bê heke çi kar bê wê bête kirin. Çawa bi Xwedê heke şixulek hebe ji xwe re min şixulin û heke şixul nebe pa meîşet nabe û çi heçê ji me xortekî li malê de bê şixulê ji xwe re û çi keçeke cêl bê çend ji xwe re şixulin û meîşet wiha dibe. Û heçê ji me aleme çe serbistana çaxê serbistana ê karibê çe serbistana ê peznî wî hebê karê ji xwe re xweyî bike ê mirîşk hebin ji xwe re xweyî bike. Ev meîşet wiha derbas dibe. Tiştekî dî nîne meîşet. Ti ratib û ew nînin heçê ratibê sehel e û ew in. Herî dawî hêviya te ji miletê Êzidî çi ye? Ê Xwedê hîviya min ji miletê Êzîdî hemê heye û silavê min ji miletê Êzîdî hemê re heye. Destê xwe bigine destê yek de tifaq hebe. Ê tiştek çê bibe bila hemû piştayek bin. Bila devîjek û do bernedin. Bila weke 2014 bi serê wan jî neyê fermaneke dî jî neyê serê miletê me. Hemû li pişt yek û do de bisekinin û hemû destê wan destê yek de bê. Silavên me ji heman re hene. Ser çava hatî û sax bî. Belê min gelek spas dikim tevlî bernameyê me bûyî. Sax bî kesê min ser çava hatî xêr û silamet. Belê guhdarên hêja niha jî em li mala Dilo Adil in. Em ê pirsê xwe jê bikin. Çawî baş î? Ser çawan bi xêr hatin. Saxbî ê niha jî li gundê Borik de hûn çawa ê rojê xwe derbas dikin çawa meîşeta we dibê? Ê rastî elhemdulillah jî ê meîşet ê weke qanc bi rê ve diçe û ê meselen çê însanî î şixulekî xwe bike ê yanî bi rê ve diçe meselen şixul û ew heye hece çi karî bike yanî betal namînin û meîşet li vê derê dibe û yanî gundê xweş in û Rast e her tiştî însan got ke dilê wan çênabe bes rastî jî wisa weke tu bijî heyata gunda û tu bijî meîşet û nabe wisa gelekî xweş e. Tiştek bê zehmet nabe û weke tiştek her weke dilê însan nabe. Lazim bê hinekî însan zehmet dinê bibînê danekî wisa ber xwe jî xweşiya bibînê. Yanî te qala meîşetê kir em bêjin berî fermaniyê çawa meîşet hate kirin û niha çawa meîşet tête kirin? Rastî berî fermanê misilin gelek mal û ew hebûn tu bijî pezê wanî zehf bû mirîşkên wanî zehf bûn weke sibehê zû radibûn mastê xwe îvarê dimeyandin sibehê weke tu bijî şîr dimeyandin sibehê mast hebû li cînara bela dikirin bi xêr weke berî revî xêr û ew zehf bûn wisa weke tu bijî tiştê mala bûn ne tişt hemû kiryanê bû ji ber wekî xêr li nêv tu bijî miletê me de zehftir bû. Wisa yanî şixul dane meşandin gelek pez bû wisa şivana pez der tê dixistin ji xwe re yanî wisa bi heyva serê pezê alemê derê tê dixistin wisa weke tu bijî berî misal piştî fermanû çêbûyî tiştê wisa kêm maye pez kêm bûye tu bijî heywanê xwedan bikin kêm bûye tişt hemû yanî bûye rehetî kiryanê wan vice gelek însan hene bijîn çima niha meîşet nabê ê berê rast e zehmet jî dîtin bes ma Tiştê wan yanî li hewşa wan de bû meîşeta wan bû tiştî dibû. Ji ber heke zehmet jî dîtin û ser li piyê re xweşî jî dîtin. Yanî tu bêjî di qed'ê wan kamil hevan hemû dikirine keskî ji xwe re diçandin. Tişt hemû diçandin ê wextê tu bêjî havînê wan ê wisa û diravê dane keskî ne da dikarîn bine tiştekî xwe dî ba textûra tu bêjî tiştekî ji derve bikirin karî bine wî tiştî ji xwe re xera bikin. Bi ca tu bêjî tiştî li hewşa min de bi qediyê meselin Hinek zehmetê jî bînin nehare bikire. Bi rastî jî wisa bûye niha weke tu bijî zehmetê wan bi xwe nakin. Ji ber wekî hinek heyne ez weke tu bijî rojane heyatê gelekê ji xwe re bi zehmet dibînin. Ji naqediye û meîşet nabe û nizanim çi ye. Tiştekî rehetî nabe heçê karê çi şixulê ji xwe re bike tenê betal nebe û meîşeta xwe bi rê ve bibe û yanî wisa piştî ferman û jî çêbû rastî gelek te'de jî li xelkê hate kirin weke tu bijî ew fikir ji xwe re kirin ke dest ji ber heyata xwe berdan weke tu bijî rast e min saxin bes e min mirîne bi xwedê ne bil'ekis ne wisa ne ke însan çend ferman hatine sêrî ke çend nexweşî hatine sêrî her lazim bê li ber xwe bide û weke xwe neyxe xwe kêm nebînî her dîsa li pî wan zehmetiya re dîsa her tişt tê avakirin. Hinekî ji me re qal jî kir yanî Eyd û Erefatên civaka Êzidî çawa derbas bûn berî fermanê û niha çawa derbas dibin? Rastî berê jî Eyd û Erefat hatine gerandin û meselen tu bijî tiştekî miqedese li nêv Êzidiya de yanî çi eyd jî bê yanî wisa milet bi çavekî kiçik li eyda nêrî û elhemdulillah heta niha jî û ji rast e weke min bijîn berê ji niha weke tu bijî xweştir dihate gerandin bes elhemdulillah heta niha jî meselen Êzdiyatî here û êzdiyatiya berê ye û adet û teqalîdê xwe ji bîr nekirîne weke çend ferman jî bên her weke li ser êzdiyatiya xwe berdewam in û ser xweşiyê xwe berê berdewam in rast e zehmetî jî heyne bes miqabilî wan zehmetiya jî her îdê wan têne gêrandin meselen çine ber qubêt xwe cemayî têne gêrandin derdikevin. Ha niha bijî niha bihar e diçe van çaya hemû sefreyî ne xel derdikeve ji mal derdikevin. Wisa yanî her zehmetê bibîn dest ji ber xwe bernadin û îdê xwe digêrin seza ro çine nêv mala û yanî wisa însanê bi hemrê mezin çine îdê de ku do sibehê zû radibin ji xew îvarê hinek peza wan dikujin hecê jî neyê meselên karibin jin mirîşka dikujin zadê xwe dertê dixin bi xêr çine ser tirbûyê xwe. Te hinekî ji me re qala îda kir dikaribî hinekî ji me re qala cumaya bikî va çarşema nîsanê ya ji pêş me ve tê dikaribî hinekî ji me re qal bikî? Rastî me înşele bi xêr û xweşî çarşema nîsanê jî wê ê û her sal elhemdullah bi xêr û xweşî derbas dibê û kî weke tu bijî êzdî li kî cihî bê ev îdeka hera mêstirê li nêv miletê me êzdî de û elhemdullah bi kêfxweşî derbas bê yanî ke însan li kî cihî bê heçê ney heznî ew bê û heçêkî wî ney mirî bê û heçêkî wî mirî jî Xwedê birehmîne çê weke miriyekî wî nebê derdikevin çine hefla gelekê tu bijî keç û jin û zarokê kiçikok hetanekî di mehê jî zarok yanî tu bijî bi cil û bergê êzidiya xwe dixemilînin roja tu bijî roja îdê ye yanî ew remzê êzidiya ye bi cilk û bergê êzidiya rastî jî tiştekî gelî xwe gelekî xweş e wextê tê misrin wisa dibe belakirin li îdê dixwe tu bi cilkê êzidiya vebî ji ber heke rojeke geleke taybet e ji êzidiya re kênayê ti care ew cilik bêne windakirin bi çi keçikê ciwan cilkê kurdî li ber xwe dikin gelek cilkê êzidiya li ber xwe dikin. Rastî çine hefla wan hemû derdikevin. Ve îde jî hat û ji fiîr jî îşela xêr û xweşiyê bi miletê êzidî û heçî însanê vê îdê bigêrê îşela bi xêr û xweşî derbas bike. Kî çi li vê çarşemê de çi tête kirin, hêk têne sor kirin, çi tiştî esas tête gêran? Weka îvara îdê yanî berê dibijî berî Î bibiya çarşema nîsanê weka tu bîjî îd bi xwe berî ne ne li vî wextê me de du meha jî meselen tu bîjî şebab 20 salî bûn 25 salî bûn hîn ne zewicî bûn ne weke niha bû wisa şarê tijî şebab dibûn tijî keçik dibûn hema hêk û ew dilebî. Carna hineka jî wisa derzenek hêk dibir. Rastî yanî tiştekî wisa gelekî nexweş e û niha em bibînin ne wisa ne. Ya bi biya îvara îdê gelek nizanin îd e. Yanî rast e gelek vê îdê difikirin bes ma kêm lêv me milet jî diheyne weka vê îdê ji xwe re mezin nabînin dibêjin ew tiştê me yê resmî weke tu bijî adet û teqalîd xwe ji bîr kirîne. Ev gelekê pî nafikirin. Ev îda wisa ne zaro mezin bi hêkane lebin. Gelek kêfxweşiyeke mezin li dilê însan de tê xuyakirin û yanî hêk têne neqişandin yanî bi lewna hemû ew dikin. Îvara îdê nankê nankê xwe di îdê derdixin sibeha îdê diçine ser tirbe dibêjî mala xwe dixemilînin ji tiştê di îdê hêka datînin kiçik û mezin hemû vê îdê lekûpî dû pîrozî dikin însanekî meselen dibêjî heft sala pê re ne peyv bê wisa kîneke mezin li dil de hebê. Li van îdê wisa yê miqedisê mezin li çarşema nîsanê dibî jî pêk tên dilê wan xweş dibê weke dilê wan xêr dikeviye dil de hecê meselen yekî barketî be yekî belengaz be li nêv de yekî wisa meselen tu bijî malê wî heyî ew jî yanî wisa miseeda wî dike hetanekî karibe vê îdê ji xwe re bigêrê û rastî jî Miletê me weke ne vê îdê bi tenê jî hemû îda jî weke tu bijî Museven malûd belengaz miseada jî re tê kirin. Bi çavekî kiçikil malê barketî nanêrin hemû li nêv xwe de radikin û milet gelekî bi xêr e û mesela tu bijî destê alîkariyê ji hemû wan re dirêj dikin. Meha Nîsanê meheka xweş e kulîk vedibên û meha biharê ye. Em bêjin çima meha Nîsanê bûkekê ser xwe re qebûl nake? Rastî weka hîç ke me dîtiye jî dibêjin meselen Nîsan bi xwe bûk bû yanî ew ê bi xwe bi tenê divê meselen dibêjî sibehî daye bi tenê bes e. Niha wê mehê kamil jî kêrnayê meselen nêv miletê me yê êzidî de dawetek bête çêkirin û bûkek bê anîn meselen hecî bûka anîn jî li wê mehê de ya bûk dimirê yan jî zava dimirin meselen Xweşekê zewaca xwe navîn ji ber heke nîsan bi xwe bûk bû, bûka ser xwe re qebûl nake û bihare gelekê xweş e. Tu bijî meselen rast li wextekî xweş de îda me çarşema nîsanê hemû xweşî ye. Wisa yanî hinek berî tu bijî çarşema nîsanê berî îdê wan. Çine nêv dexla, çine nêv mesela tu bêjî li çiya digerîn heçî kulîlka sihur heyî tîrin kulîlkê spî ne ew hêkê têne şikênandin yanî qalkê wan jî gelekê weke wisa tu bêjî pîroz tê têne dîtin. Bi nêfiyek ve dikin hinek heriyê nêv dikin û hinek tu bêjî hevîr ew dikin pîşa deriyê xwe vedikin. Wisa deriyê wan gelekê spehî bin wextê tu derbasî mala wan bibî tu spehîtayeke mezin li wê malê de dibînî û gelek yanî di meha pîş vê îdê karê xwe dikin cilka ji xwe re çê dikin bine ba xeyatê çine cîha hemû tanekî vê rojê bibînin û yanî îdeke geleka mezin e û gelek li hêviya vê rojê ne û em jî ji Xwedê dixwazin bi xêr û xweşî bête gêrandin û heta dinê kî êzdî li kî cihê bê em bijin meselen li ser êzdiyatiya xwe ser îda xwe ser her tiştî xwe cemaya xwe ser hemû tiştê xwe weke tu bijî berdewam bin û neyêne ji bîr kirin û ne bila ew fermanên serê me hatîn weke êzdî din bêne hedefgirtin bijin em ê yanî wisa îd û tiştê xwe li ber çavê xwe re ji bînin na wele bilekis êzdiyê me li kî cihî bine ev êd têne gêrandin û elhemdulillah heta niha jî Bi dilekî xweş û serbilindî Êzidî me hemû vê îdê, mesela ne vê îdê bi tenê çi tiştî bi Êzidiyatê ve girêdayî be têne gêrandin û têne pîrozkirin heta niha jî. Belê herî dawî hêviya te ji miletê Êzidî çi ye? Dî hêviya me jî ji miletê me yê Êzidî ew a wextê em bibine yek, em hemû yek bin, Em xweşê ku do cuda nebînin ew tiştekî gelekî mezin e yanî heta dinê tu bo yek yek nikare te bibe vir de û bibe wir de hêviya me jî ew e em yek bin û em piştek bin û çi zehmetê bê û çi nexweşiyê bê û li kê derê bên yanî ne tenê êzidiyatê bi tenê jî yanî kî însan bê em êzidî wisa pîver rabin û hêviya min jî min jî ji miletê êzidî heye çi îd bê çi tişt bê bêne gêrandin û tiştê xwe ji bîr nekin. Û xwedan xêr bin meselen xêr li dil de hebe û qencî li dil de hebe û yanî rastî jî miletê êzdî jî miletekî xeyretkêş e bi xeyret in bi xêr in qenc in yanî wisa taliyê jî em bîjin em jî wisa dengê xwe digihîne tê em bijin ke li kî cihî bin li kê derê bin weke bibine destek bibine dilek dilê wan li serekî do bişewitê tiştekî gelekî xweş e ji me re gelekî remzekî pîroz e wextê em bibînin miletê me yek bê. Hûn piştek bên wisa yanî em li çavê ti însanî de kêm nabin. Heke çi însan ji me biqeherê em mezin têne xweyakirin. Yanî hêviya me jî ev e. Belê em gelek spas dikin tevlî bernameyê me bûyî. Sax bin ser çava hûn bi xêr hatin. Belê guhdarê hêja vî awa jî mikane dawiya bernameyê xwe. Ta bernamekî dî bimîn nava xêr û xweşî de dem baş.